Pirtûkxane ev peyveke taybet e ku tê wateya mal an jî xaniyê pirtûkan. Pirtûkxane xwedê giringiyeke taybetin di avabûna zanist û teknolojiya rojame de ku ew di heman demê de mîrata hevbeş a mirovatiyê ne. Ew weke jêderkan in ji bo zanîn û agahiyan. Her wiha ew yekem jêderkên zanistê ne jî ku lêkolîner jê sûdê werdigirin. Bajarê Stenbolê jî ji ber ku gelek şaristanî û çandên cuda cuda li xwe wergirtiye, bûye xwedî gelek pirtûkxaneyan û ji aliyê hejmara wan de ku li xwe werdigire, xwedî ciyekî wê taybet heye li tevahiya cîhanê. Lê li vî bajarê qedîm pirtûkxaneyeke wisa heye ku bi cudahiya xwe derdikeve pêş û ew bi vî rengê xwe ji derveyî rêzê ye. Pirtûkxaneya Halkiya dibistana Manastira Hêbêliya da. Taybetmendiya wê jî ew e ku ew sêyemîn pirtûkxaneyê li tevahiya dinyayê ku xwedî pirtûkên herî kevne. Tevî ku dibistana manastîrê girtiye jî, ev pirtûkxaneya dîrokî vekiriye ji bo xwendevan, lêkolîner û serdêran. Di hundirê wê de zêdeyî 6,000 pirtûk hene ku giraniya wan li ser ol, filozofî û wêjeyê ne. Temenê hin ji van pirtûkan zêdeyî sedan salan e ku bi hezaran kes wan xwendine û sûdê ji wan wergirtine. Ew mîna pirekê ne ku di navbera rabirdû û dahatûyê de bûne asasê zanist û pêşveçûnê. Manastırın kuruluşuyla 9. asırda Pirtûkxane tevî çêkirina manesterê sed salan nihan de hatiye avakirin. Lê mixabin di pêvajoya dîrokê de ji ber hin bûyeran hinek pirtûk mixabin winda bûne. Tevî ku ew winda bûne jî şikir ji Xwedê re gelek pirtûkên meyên dîrokî û kevnare hê li ciyê xwe ne. Li pirtûkxaneyê ji bilî zimanên Ewropî hin kitêbên bi erebî û latînî jî hene ku tê de ferheng û pirtûkên wêjeyê cih digirin. Bi heman awayî kitêbên wêjeya Yewnanî û yên dîroka İmparatoriya Bîzansê û çê erdnîgarî an arkeolojî be jî hene. Her wiha li ser dîroka dêra olama û yên îlahiyatê jî dîsa cihekî giring digirin di vê pirtûkxaneya dîrokî de. İlahiyat bölümüne ait kitaplar bulunmaktadır. Piraniya van pirtûkên hêja bi İngilîzî, Fransî, Yewnanî û Latînî hatine nivîsîn an çapkirin. Bi taybetî yek ji wan heye ku di sala 1484 de ji aliya Arîstofanes ve hatiye nivîsîn. Her wiha lê hin çapên İncîl û Tewratê jî hene. Bi vî awayî ew yeksereke pirtûkxaneyê li tevahiya dinyayê. Ji ber ku lê hin pirtûkên taybet û kevnare hene ku li ti derekê din nînin û ew tekane ne. Li pirtûkxaneyê hê jî gelek pirtûk hene ku divê werin tesnîfkirin. Hin xwendevan hene ku bi taybetî ji Yewnanîstanê tên û bi dildarî vî karî dikin. Niha jî gelek xwendevan ji bo karên xwe yên perwerdê û lêkolînê tên pirtûkxanê û dişixulin. Kitêbên dîrokî xwedî cihekî taybetin ku hin ji wan ji sed sala pazdehemîn gihiştne heta roja me. Niha li ser wan xebateka mezin tê kirin û gelek ji wan derbasî ser kompûterê dibin. Ez wisa hêvî dikim ku di demeka nêzik de dê ew li ser înternetê karibin werin peydakirin. Li gor rê û rêbazên me kesên ku di beşa îlahiyatê de dixwînin an xwendevanên beşên dîrok û wêjeyê dikarin werin û li vir ji bo tez û doktorayên xwe xebatê bikin. Helbet berî ku werin divê ji zanîngehên xwe belgeya serî lêdanê werbigirin û hê werin. Bi wî awayî ew dikarin werin û ji pirtûkxaneya dîrokî sûdê werbigirin. Gelip orada kütüphanede yer alınabilir. Pirtûkxane xwedî roleke giringin ji bo kes bikarbin xwe bigihînin agahiyan ku bi vî awayî li seranserê dîroka mirovatiyê gelek şaristaniyên pêşverû hatine avakirin. Tevî ku bi saya amûrên teknolojiyê kes êdî dikarin bi hezaran cildên pirtûkan bar bikin ser hard diskan jî, tama xwendin û destpêdana pirtûkan her tim cuda ye. Bi taybetî jî li pirtûkxaneyeke wisa dîrokî. Hêja Bawdû, Rûdaw, Stenbol.